Salih Muslim yek ji lîderên Kurdan li Sûriyê û hevserokê Partiya Yekêtiya Demokrat PYD'ê ye. Li avahiyê Perlemanê Yekêtiya Ewropa de li Bruksel di press konferansekê de amade bû. Muslim derheqa armanca Tirkiyê ya girtina Cerablus axivî. Dagîrkirina Tirkiyê ya Cerablus û Rojava û Sûriyê ne rasthatineke demildest bû. Mebesta min Tirkiyê projeyeka xwe heye, ew her di wê bawerê de ye ku Rojava û Sûriya perçeke ji împîratoriya wê ya nû li gorî tevgeriyana wê. Ev amadekarî bûn bi DAIŞ'ê re ew piştevaniya DAIŞ'ê dike. Salih Muslim sîstema kargêrî û îdarî ya niha li Rojava dihê birêvebirin pênase kir û got. The model we have established in Rojava is very democratic. Ew modêla em li Rojava peyrew dikîn ew modêle gelek demokrat ye. Dibe ku ev êkane mînak be li Rojhilata Navîn. Ji ber vê sedemê em dibînîn têkiliyên Tirkiyê bi rejêma Sûriyê re û herwiha Îran wan destek dike da ku vê modêla demokratî ji nav bibin û ew naxwazin ev modêl hebe ya ku li gelên herêmê hezaran sal e bi hev re ne, mebesta min Kurd û Ereb bi hev re dijîn û ew dixwazin vê modêlê ji nav bibin.